Niha jî bera xwe dime cem mamosta Mustafa Cuma endamê Polîtberiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ta ku betir gotûbêjiyê ser vê mijarê bikin. Mamosta Mustafa Dembaş beriya hemû tiştekî berdewambûna PYD di şewitandina ofîsên partiyên ser bi ENKS ve ku di dema pênc rojan de neh baregeh û ofîsên ENKS û partiyên ser ve şewitandine. Armancên sereke yên PYD ji vê helmetê çi ye? Bi vê helmeta şewitandina ofîsan PYD çi ji we re weke ENKS dibêje û peywendiya van kiryaran bi çi pêşveçûnên deverê ve heye? Belê, silav û rêz ji bo te û temaşevanan û hemû karmendên ARKê. Bi rastî yanî bû tiştekê dî seyr yanî ne xweş ku em car bi car ser vê mesela hanê biaxifin. Yanî xuya ye yanî girêdaye bi rêbaza wa va, girêdaye bi bi nêrînê wan e siyasî va, girêdaye bi biryarên pkk yanî tiştek tê xuyakirin. Ev cemaet dijî yanî diyalogekî kurdî ku kurd li hevdu bikin. Dijî wez'ê Rojava serrast bibe. Her wiha dixwazin civaka kurdî têk biçe û bişkê û tiştek li ser hev nemîne. Her dixwazin ew bi tenê bin. Kesekî wek xwe yanî nikarin li kelek xwe li aliyê xwe qebûl bikin ne wek wa bêjin. Ême yanî me digot bira me wek muarede jî qebûl bikin xuya ye ev jî nayê qebûlkirin. Tiştê ku tê xwestin yanî rêzê min ji çend partiyên Bakur ku daxuyaniyên baş derxistine. Ez dibêjim yanî wet'ê Rojava nema bi beyanekê, bi helwestek siyasî, bi çend gotinan ya bi çend daxuyaniyan nema serrast dibe. Baş e mamosta Mistefa eva ku daxuyanî bi tenê ne çareserî ne zê bi bihêlim dawî çareserî çi ye wê pirsyar ez tê bikim ez dixwazim bême ser daxuyaniya ku Encûmena Giştî ya PYD derxistiye derbarê êrîşan yanî tê de bes dixwazim ser tometên eger te xwendibê tometên ku arasteyî ENKS kirine ev hemû gujma tometa ku arasteyî ENKS kirine û de demekê de PYD Em bêjin Eldar Xelîl hevserokê PYD serperiştiya şanda PNK dike di danûstandinan de. Yanî çi wateyek ji danûstandinên Kurdî re niha ma? Tiştek jê re nemaye. Bi qenaetê min ev gişî bi teqesutê, bi meqsûde ji aliyê wana ve ji bo ku wez'a gişî têk biçe. Ew dixwazin bi tenî xwe bin. Qebûl nakin ne ji min re, ne ji te re, ne ji kesî din re ku tu nêrînekî siyasî ne wek wa bidî. Eva giş nayê qebûlkirin cem wan a. Ji xwe wê me tohmetbar bikin. Sed tohmetbar yanî bîstî bîtirî wiqasê caran ev tohmetbarê wilo li ser Encûmena Niştimanî û partiya me û hemû partiyê ku ne bi wan re bin dijî wan hemû caran ev kar ji aliyê wan ve bûye. Bi qenaetê min bi qenaetê min yanî waqeekî nuh tê meydanê. Ê me divê xwe li ber xin. Divê efkarnê Ew waqe çi ye mamosta Mistefa? Waqeê nû çi ye wê tu behs dikî? Waqeê nû. Waqeê nû ino ez dibêjim yanî yanî tiştê niha ji aliyê Amerîkan jî derket di vî mewzûî de. Yanî spasiya wan dibe feqet yanî ti tesîre tişkî nake. Waqeê no no ev cemaet dixwazin yanî xuya ye piştî herba Rûsya Ukrayna hinek muadelatê siyasî mewqifê Ewropî nizanim çi yanî hinek tişt li pêş wan xuya zelal dibin rê nema didin ne ême û ne kesê dîn divê bi tenê xwe bin. Mumkîn e mumkîn e îstîfade bikin ji ber ku helwesta Amerîkî Ne zêde zelal e. Mumkîn e bixwazin îcar bi riya Rûsan bîtir gava xwe bi alê rejîm bavêjin. Fe li vir ez bêjim yanî ev waqe'ê nuh ku ewna çê dikine yanî bi zanebûn lê dişixulin ji bo ku tebrîra yanî çûna xwe yê Şamê ku biçin îtîfaqekê bi wan re bikin. Ji ber ku tê gotin tiştê niha tê gotin ino îmkan heye Tirkî carekî dîn Êrîşeke li ser Kobanê li herêm ne dî nizanim yanî mumkîn e wilo tê xuyakirin ew tê gotin ku Tirkî gavekî leşkerî bi alê Rojava ve bavêje û dixwaze yanî bakurê Sûrî hemû di bin destê wê de be ji bo. Ecendatê wê hene ji bo ku şurûtê xwe li rejîm ferz bike, ji bo ku danûstandin navbênê wan û rejîm de çêdibe yanî tişta hene ez bêjim û ev waqeyê nuh mixabin yanî ême em ne wixas bi zelal û bi xweşayî em tên tiştê xwe behs dikin. Gerek ême niha li xwe vegerin exê çima ev tişta çêdibe? Çima em li xwe venagerin? Em li biryara xwe venagerin ka em çi bikin çi nekin? Yanî te got pirsekê yanî têl talê bike ez dixwazim a ji niha de jî bêjim. Belê kerem ka. Bi qenaetê min belê bi qenaetê min Encûmena Nîştimanî Kurdî û bîtir ji partiya me belkî wek serkêşek ji karê siyasî li Rojava ji partiya me bîtir tê xwestin. Xwepêşandan têne xwestin. Efkarnê nuh dawetek bibe ji hemû part yanî partiyên ku qebûl dikin, partiyên ku xwe dibînin eziyetê ji kiryarên PYD û pkk wan dibînin. Dawa ê wilo roşenbîr in, kesên zane ne, kesên xwe xwe girêdayî dibînin xeta Berzaniyê tê. Dawa yanî îctîmaekî fereh bibe li Rojava û dikaribin yanî bi rastî helwesta xwe yî siyasî bi wî rengî xurt bikin. Ez dibêm yanî we yek bêje Teyib nahêlin, bira nehêlin, bira nehêlin. Ma esasen yanî kongerê Encûmena Nîştimanî Kurdî wiqas wext bi ser ketiyê yanî nehiştin ku konger çêbibe. Baş e em yanî çi bikin? Em talê talê wer wilo bimînin bê deng, bê reng, bê bê biryar, bê tiştek wela hema roj bi roj encûmenên me û ofîsên me bişewitînin û em jî bêdeng bimînin. Bi qenaetê min helwestekî siyasî nuh tê xwestin ji Encûmena Nîştimanî Kurdî gavekî nuh bi alî wez'ê Rojava tef'îl bibe bi rengê xwe yê nuh, muadelatna siyasî nuh wê dakevin meydanê wê çaxê her tişt wê serrast bibe. Belê baş e mamoste Mistefa li vê derê ez dixwazim te amaje ew waqieyê nû te kir ku behsa helmetekê ango operasyoneke Tirkiye li ser Kobanê tê kirin. Ez dixwazim daxuyaniya Encûmena Giştî ya PYD de di wê daxuyaniyê de mamoste Zêdî carekê tekez kiriye ku piştevanê gerîla ye, piştevanê pkk ye, beşekî sereke yê pkk ye. Yanî ku Tirkiye bi wê behaneya hebûna pkk êrîşî navçeyên niha li Herêma Kurdistanê dike û Efrîn û Serêkanî û Girê Spî jî Rojavaya Kurdistanê ji dest da bi sedema hebûna pkk. Eva niha ku PYD dike û tekezbûna wê di vê daxuyaniyê de li ser pkk bûna wê. Çi nameyeke bo Tirkiye, çi nameyeke bo Amerîka yanî rêxweşkirineke, duristkirina behaneya ji bo Tirkiye da ku operasyonê dest pê bike? Yanî binê min gelekê cara gotê ezberî. Yanî ez dibêjim pkk ne partîkî kurdî ye. Pkk ji aliyê dijminê kurda ve hatê çêkirin wed'ê kurdî têk biçê. Biriya wan a. Wextê wa ye heko em em di vê qenaetê de ne ez dibêjim yanî ev jî yek ji kiryarê wan in ku carekî dîn wed'ê Rojava xerabtir bikin. Heko piçek yanî hinkî li ser hev maye divê ew jî têk biçê. Û û taliya taliyê tefahumek navbênê Tirkiyê û Beşar el Esed wê çê bibe evena jî wê parçak jî wê tefahumê bin wê biçin Şamê wed'ê Rojava namîne ji Kurdan re wek Rojava wek ku em nav lê dikin Kurdistana Sûrî. Wilo nam nema dibînê. Ve ez dibêm yanî tiştê ku dikine hemû di xizmeta dijmina de tiştekî tenê jî nakeve pêş xizmeta pêşketina pirsa Kurd di warê yanî ku em wek miletek xwe dibînin xwedan projeyekî siyasî netewî em xwe dibînin mafê me hene em jî miletekî 4-5 milyon însan li hundirê Sûriyê heye xeyrî ku 7-8 milyonê Kurd ku bûne Ereb îro bûne Ereb e yanî. Yanî wed'ek heye ez dibêm gelek cîhat lê dişixulin dizanin çi dikin lê mixabin ê me tenê em nizanin çi dikin. Baş e mamoste yanî ez ê bêm ser Mezlûm Ebdê ku enekese her tiştek çêdibe dema ku ofîsê têne şewitandin binpêkirin derheqê enekese û Partiyên wê de têne encamdan, derheqê miletê Kurd de têne encamdan. Bijê Mezlûm Ebdê gerentorê PNK ye ku binpêkirinan rawestînê. Dawîn car beriya prosa niha di hevdehê meha duwazdehan de 2021 dema ku beriya wê nake êrîşê ofîsa Dirbêsiyê ya ENKS'ê dîse kirin, Mezlûm Ebdê tweetek belav kir tê de îdane kir êrîş û got ku jimareyek kesên têkder ev karê ha kirine. Em ê. Mulaheqa bikin dewa bidine dadgehê. Yanî ev teqrîben çar heyv û şeş heft roj çêbûne Mezlûm Ebdê ev tweet bela kiriye ev sozên bêjin daye. Heta weke niha tiştek çênebûye ser erdê. Di wa çar heyva de jî helmeteke diye şewitandina ofîsan dest pê kir. Yanî ka li vê dirê Mezlûm Ebdê li vê dirê gerentiya çi kiriye? Gerentiya dayîna sinûrekî ji binpêkirina re yan gerentiya encamdana binpêkirinan dike? Yanî bi qenaetê min ev pê wext derbas dibe, pê demê derbas dikin, pê yanî xîtaekê xwe yê siyasî çê dikin ku pê karê siyasî ji aliyê wa ve bi rê ve biçe. Ez dibêm yanî ez nav lê bikim kak Mezlûm belkî belkî şexsê carekî dîn ji gişan hinekî meqûltir difikire lê ne bi destê xwe ye. Biryara taliya talê pkk edewat ji xwe re çêkirine. Pkk na Mezlûm Ebdî serekê ew rêveberê HSD'ê ye karê eskerî. Yanî karê siyasî destê PYD'ê û îdara zatî û yanî ê ku di wan ve girêdayî ne. Li vir ez bêm yanî ev mesele gişî bi biryar ji Qendîlê, ji PKK'ê ev karina gişî dibin. Çete ji xwe re çêkirine, nav lê kirine ciwanên şoreşgêr. Yanî şoreşgêriya wan li ku ye? Baş e yanî ofîsên Encûmena Nîştimanî Kurdî Encûmenekî Kurdî ye, şer'iyeta wê hatiye îstandin bi riya întîxabatan. Êrîşî encûmenên yanî ofîsên encûmenê dikin û û carekî tenê êrîşekî ofîsên Partiya Be'es li Qamîşlo, li Hesekê û derê dîn nekirine. Yanî yek nikare yanî wilo di siyasetê de fêm bike ev mesele çi ne. Bi qenaetê me her tişt zelal e, wadih e, feqet li ser me tenê maye em dikaribin lêvegereke ji xwe re bikin, muraceakê heqîqî bê, baş bê, rast bê ku em xwe li ber tişta bixin û ji nuh ve em biryara xwe yê siyasî bistînin û çawa em dikaribin karê xwe bikin. Îro ev tê xwestin. Zêdetirî wê gişt gotinê vala ne. Mamoste Mistefa te got ku Mezlûm Ebdê tiştek disî deyne lê Erk, Azadiya Rojavayê Kurdistanê wî demî dema ku tweet belav kirî ya Dirbêsiyê beriya çar meh û çend rojekê navê ku êrîşê ofîsê kirine nav jî eşkere nekir û wêne jî eşkere kirin. Yanî vê dirê Mezlûm Ebdê rêya herî kurt jê re pêşandan ku va ev encam dan. Mezlûm Ebdê dîsa bêdeng bû. Yanî niha jî em bêjin daxuyaniya hêzên navxwe yê asayîşa ser PYD'ê ve bêjin me dîsa helmeta geranê bi dû encamderan de em ê wan siza bidin, berdewam e helmet heta ku ev kesên têkder werine desteserkirin. Heman ew soz e dîsa? Belê bi qenaetê min yanî ti mane jê re nîne û ti encam jê dernayê û gotinekê siyasî derbas dibe ji bo qonakê siyasî ew gotin derbas dibe û intiha tiştekî dîn nîne. Niha Emrîkî Emrîkiyan nikarîbû ew belkî nizanim yanî ez wa yanî bi qenaetê min Berjewendiyê Emrîkiyan hê li gel Kurdan, li gel yanî Kurdan ne ber qesed, yanî qesdê min wek miletê Kurd yanî berjewendiyê wan heye, gerek Emrîkî ji wilo baştir teseref kiribana, lê mixabin qey xuya ye siyaset e, ew jî yanî wilo bi sivikî derbas dikin. Ne kafî ye yanî ji aliyê ambasora wan ji Şamê derkeve tiştek ne razî ne. Baş e ne razî ne lê ev weda wa dibîne. Yanî Mezlûm Ebdî jî ew jî yanî wê gotinekî bike belkî ji bo ku yanî hema çend roj pê bê derbaskirin û zêdetirî wê tiştek nîne. Ez dibê yanî niha em li hêviya va tiştan nemînin. Heko em kê dûm li hêviya vê bibînin filan garantor e ya ne garantor e Emrîkî wê wê piştgiriya me baştir kirib. Mamoste Mistefa dixwazim vê dê bala te bikişênime ser tiştekî. Birêz Fuad Elîko Roja Pênçşema borî di çarçoveya beşdariya wî de di bernama Civat de got ku di civînekê de ENKS û Amerîkî amade bûn, Mezlûm Ebdê gef xwarine li ENKS'ê û gotiye, pêşiya Amerîka got niha çêbûye. Eger li Herêma Kurdistanê fişar li ser pkk çêbibe, vê dirê em ê fişarê li ENKS'ê wa bikin. Yanî vê de jî tekezbûna xwe li pêşiya Amerîka kiriye ku pkk ne. Her tiştek li ser pkk Çê bir Herêma Kurdistanê li wan navçeyên ku hatine dagîr kirine, vê dirê Rojavayê Kurdistanê wê fişar li ser ENKS dirust bê. Yanî di vir de ka Amerîka ka helwêst ve Mezlûm Ebdî bi eşkere ji Amerîka û ENKS'ê re got ez PKK me. Hevkêş bi çi rengî lê hatine? Belê belê. Na Amerîka bi hacet Hesedê ne. Bi hacet wan in. Yanî ji ber îhtîmala îhtîmalek pêş wan heye dûm ino DAIŞ vegerê û DAIŞ heye û nizanim çi. Ji wan re lazim e. Ji Amerîkanan re Hesed lazim e. Ji bo wilo Amerîkan Yanî helwestekî dijê wan nagire, bi qenaetê min nagire. Yanî ev qonaxa siyasî feqet bi hinek gotin ji vir ya ji vir kê derbas be. Agahî li cem min nînin tiştê ku kak Fuad gotî ka temamen waye ya na lê yanî weza yanî gelek zelal e, gelek xuya li ber çavan. Feqet ji me tenê tê xwestin ku em biryara xwe yî siyasî zelal bikin, em zanibin çi dikin. Wê çaxê muadele hemû tê guhertin. Mezlûm Ebdê tekîd kiriye mamoste di civîneke li ger Serokatiya ENKS'ê û aliyê Amerîkî de ev gotina ha kiriye bi eşkere. Baş e, baş e, bira wa be, bira wa be. Yanî, yanî va dîsa hîn dide xuyakirin zêdetir. Ino bi zanebûn û bi qesd va mesela giştî dikine. Ofîsê me çewitînin. Xwe bi tenê dihêlînin, kesî qebûl nakin û Amerîkî jî qebûl dikine vê meselê. Yanî meselekî zelal e. Fe ez dibêjim ji bo wanî yanî tiştê çê dibe gişî biryarên pkk ne. Hesed û PYD û ciwanên şoreşger û nizam çi ev gîşek yanî edewat in. Eva edewat in ji biryara pkk re. Pkk naxwaze, nahêle ti carî ku wez'ê kurdî serrast bibe, baş bibe. Pkk carek tenê jî ne li Bakur ne li dereke dîn hevrêzî li gel terefkî siyasî kurdî kiriye. Ji ber projeyê wê ne wa ye. Projeyê wê di xizmeta ecindatê dijminê kurda de ne. Ve ji bo wilo jî ez dibêm ê me ji me tê xwestin ez bû 10 car tîkrar dikim ji me tê xwestin em li xwe vegerin. Em li xwe vegerin wed'ê xwe, waqe'ê xwe ji nûh ve dîraset bikin û biryara xwe bistînin û gava xwe bavêjin û em şixulê xwe bikin bi rengekî nûh. Baş e mamoste Mustafa vê dê te got ku dêm xwe vegerin û biryar nebistên. Ew astengî sedem çi ye ku ane kesin hal xwe navegere? Yanî ji ber çi ji ber raya xelkê ya cadê ji te re bigihin me te tu weke serkirde dibêje niha enekese û serkirdayetiya wê li pêşiya qonaxeke hestiyar in berpirsyariyetiyeke mezin ser şanê wan e divê çareyekê bîn te ku ev qonaxa hestiyar derbas bê. Ew çare çi ye? Yanî xwe vegerê enekese çi biryarê bide, çi core biryarê bide, çi core karî bike, çi core siyasetê bike yanî va eger tu rûn bikê tu bidê xuya kirin. Ez ne wilo fêm dikim. Ev ya rev e ji karê esasî, rev e ji biryara ku bê istandin, rev e ji karê ku ji îro tê xwestin di hundir waqi'ê wek min nav lêk waqi'ê nuh ku tê meydanê ye li Rojavayê Kurdistanê em jê dirivine. Yana ji me tê xwestin em xwe li ber vê meselê bixin û li xwe vegerin û bigin biryarekî nuh û karê xwe bikin. Em kê bêne êşandin, bêne girtin, zulmekî zêdetir bi ser me ve were, ê bira were. Baş e xelkê Sûrî çima dijî Beşar el Esed rabûn wextê ku êdî gihîşt gihîşt îja nema tehmûl dibe. Xelk rabûye, xwestin vî rejîmê biguherin lê mixabin muadelatê dewlî û ecendatên ferehtir û mestir û û destê werdanê ji vir û ji vir û ji vir wed'ê wed'ê Sûrî hemû xir û xerabe kirin. Wed'ê Rojava jî bi wî rengî xir û xerabe bûye. Divê em li xwe vegerin bi rastî wek ku îtîlaf jê tê xwestin. Lê mixabin îtîlaf ketê destê hinek dewlet, ew dewlet gor berjewendên xwe ji xwe re wêna dibermijîne, çê dike û karê xwe pê dike. Tiştekî din ji bo qediyakî Sûrî û ji bo karê miletê Sûrî li hundir îtîlaf jî nemaye û li cem me jî li Rojava bi vî rengê hanê tiştekî kesî jî nabînê. Fe ez dibêm yanî em bi hacet in bi rastî ku ji nû ve em bi xwe vegerin, em bigin fehmekî nû ka em çilo karê xwe bikin wê baştir bê. Baş e mamoste Mistefa li vê derê ez ê nûka bibême ser helwêsta Amerîkî. Yanî dema ku di pênc rojan de helwêsta Amerîkî duh derket wî wextî heft baregehên û ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve hatine şewitandin. Yanî Amerîka di wê twîta xwe de sefara wê li Şamê, balwêzxaneya Amerîka li Şamê bes got ku di fikara xwe de xuya kirin qeleq bi wê manê yanî heta êrîş îdane jî nekir. Yanî vê dêrê Amerîka jî çi nameyê dişiyêne zelal dike. Yanî nizanim yanî ez dibêjim. Yanî piştî tiştê ku ji aliyê sefara wan Şamê derket tiştekî yanî zeîf e bi qenaetê min jî. Lê piştî wê carekî dîn hinek kiryarî dîn bûn. Qumbilek hat avîtin li mala yanî biraderkî Yeketiya Kurdistanî. Birêz Nîzamedîn Elîko bû. Nîzamedîn Elîko. Ofîs he? Birêz Nîzamedîn Elîko bû. Mela Nîzamedîn Elîko bû mamoste. Belê ez bawer im belkî mektemledî hate şewitandin. Yanî ev cemaet ji jê re nexeme ji ber li cem wan xeyarat pir in li cem pkk, PYD wan xeyaratê wan ferehtirî ê me ne. Ê me me xwe xistê hundirê bi qalibekî gilekî biçûk û em nizanin tê de îcar tasarruf bikin em naxwazin jê jî derkevin mişkîle. Fe ê wana cem wan xeyarat fereh in. Wek eskerî muhim in ser erdê, dikarin niha bêjin xeyo Emrîkî ji me re ne lazim in wê Rûsa bikin dost ji xwe re. Ê dikarin niha biçin Şamê. Ê me mişkîla me em nikarin biryara xwe zû bisînin wek partîk û ne Encûmena Niştîmanî Kurdî dikarê bisîne. Ji ber çi? Ji ber ku me xwe girê daye bi çend tiştan û her sibê heya êvarê em wana dibêjin aqilê me dervayî wê derneketiye. Yanî çê nabe tu bi aqilekî diçî karekî dikî û tu tê de difeşîlî û sibê dîsa bi wî aqilî herî wî karî bikî. Çê nabe divê tu li xwe vegerî. Divê tu li xwe vegerî ka çima tu xeletê dikî, çima di nav destê te de îş xera dibine, serrast nabe, çima wet'ê te wa dibe ye, çima zulm li te dibe û tu tu bê sebeb tehmûl dikî, çima tu nikarî ber xwe bidî. Te ez dibêm yanî em bi hacetî gelek tiştin mixabin. Baş e mamoste Mistefa te got ku behsa êrîşeke Tirkiye ser Eyn Îsa Kobanê tê kirin li her navçeyekê ja bê weke ku hevkêşa siyasî dê xuya kirin. Nerîna te sînaryoya pêşbînîkirî li gorî hevkêşên ku niha pêşveçûnên ku çê dibin çi core sînaryoyek e? Yanî bi qenaetê min yanî gor ez îşaretê siyasî dixwînim jê fêm dikim yanî hinek tefahumat niha binê Tirkî di mewduê Ukrayna Rûsya wan de xwe eleqatê xwe qut nekir ji her du aliya jî ma ev siyaset wilo tê meşandin ê me em hêkê xwe hemû dixin selkek tenê û diçin derewan rûdinin xeyrî me newa dike ev dewlet in. Evana yanî tiştê ku wilo xuya dibe gor îşaretê mero dixwîne ew îhtîmal hatê vekirin ku Tirkî dikaribe êrîşekê bike bê ku îcar kes li rûyê wê de bisekine. Wextê ku bibe qenaet li cem wê ino wilo ye wê ew êrîş bibe. La ku tedexulekî Emrîkî hebe di bin re di bin tawlê re di carekê ve ez nizanim yanî ka çawa ew ê wan hene navbênê wan de ez dibêm mumkîn e nebe. Yana bi aliyê ku şerekî nuh li Rojava Tirkî dest pê bike. Gelek spas ji bo mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu min re bûyî. Gelek spas.